Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 316. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekê nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Babu tehrîmin-nezerî ilel-mer'etil-ecnebiyetî wel-emredil-hesenî li geyrî hacetin şer'iyyetin. Ji bey ji bilî mehtacîkek şer'î weke şehdebînê weke tiştîk hûlî yanî şer'en lazim be bê tiştîk hûlî yanî zarûret herambûna lênêrîna jinka ecnebî jinika yanî û wel emret derheqê herambûna lênêrîna ew lawikê ew lawikê hî ruh û simbîlê wî nehatî. Vêca lawikê spehî be û spehî be û vêca ruh û simbîlê wî nehatî lê bê zarûret mû welî li wî jî binêre bi nezara nezarê xirab lê jî binêre ev jî heram e. Derheqê vê de ye. Çimku gelê texlîdê însan hene xwişk û birayên ezîz. Însanên normal hene yê anormal hene, xweşa yê ji rêderketê hene, yanî cihet cinsî va Xwedê me tevde biparêzî înşallah. Belê derheqê herambûna jinka lînêrîna jinka ecnebî û şabê emret dibê dê gotin ew lawikê hî rih û simbîlê wî nehtî vêca spehî vêca yekê lê binêre bê zarûret. Derheqê vê de ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu wilî gotiye, Qul lilmu'minîne yaghuddû min ebsarîhim, Ya Muhammed, ji mu'minên mêr re bêje, ji mu'minê re bêje, yaghuddû min ebsarîhim, bila çavên xwe bineqînin ji heramî, ji tişta heram, ji yanî ji namahremî, ew jin û însanên ku nîkaha wa lî ne helal, bila çavê xwe Ji bo bigerînin, yanî li wan nenêrin. Ew ayet xilas ayetek dî ya Quranê, Estaizu billah, Inne sem'a wel basara wel fuade kullu ulaike kane anhu mes'ula. Bê şubhe, bê guman heçke guh e û heçke çav e û heçke qelb e, kullu ulaike her yekî ji vaye he kane anhu mes'ula. Yê berpirsyar be. Roja qiyametê Xwedê derheqê wî de xweyê wî bipirse, Te çavê xwe tişta te lî nevê ne babetê te tu lî binêrî te lî nêriya yon no. Te guhê xwe da tişta ku ji te re heram yon no û te fikara tişta qedexe kiriye yon no li dilê xwe de derbas kiriye yon no Rebbilalemînê vê pirsê bike. Ayetek dî ya Quranê, Ye'lemu xaînetel e'yunî ve ma tuxfis sudûr. Rebbilalemîn Celle Celaluhu xaînetiya çava zane. Ew çavên welî li derkê dinêre lê belê niyeta wî başqe, niyeta wî wî çavê ba xweyê wî çavê başqe, Xwedê Teala wê xayînetiya çava zane, we ma tuxfî sudûr, ew tişta ku singê ma veşartî, singê ma de, li qelbê ma de, li dilê ma de veşartî, welê mû li dilê xwe de diyarîn lê belê mû diveşîre, Xwedê wê jî pê zanaye û wê jî agahdar e. Ayetek dî ya Quranê, Înne Rabbeke lebîl mirsad, Bêguman, bê şubhe, Rabbê te nazardar e, Rabbê te muraqib e, Rabbê te seyra hewe dike, seyra seyra te dike, vê ji xwe re bizan be ey insano. Me ayetên Quranê xwendin xilas kirin, em hatî em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu wesselam, hedîsa 1624 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, Ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotiye, Kutibe ale bnî Ademe nasîbuhu mine zîna. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu îmkanê yanî her çeşîd îmkanê zinakirinê ji însanan re xulq kiriye. Mana wê ev e. Yanî însan kore xweşa bi çavê xwe jî zinayê bike, lê belê guhê xwe jî zinayê bike, em bî jî bi destê xwe jî zinayê bike, lingê xwe jî zinayê bike, lê belê ji vê vê zinayê re dibêjin zina mecazî, ne zina heqîqî ye. Yanî mesela bi çavê xwe li namehrema binêre, li jinka ecnebî binêre, on ew wey heçku me gotî yanî bi şehwet tiştê di binêre, ev zina çavî ye. Lê belê ev zinik zinayîk ne heqîqî ye mecazî ye. Destê xwe haşa bide tişt yanî niyeta xirab destê xwe bide jinikê kê tiştê hûlî ev jî zina desta ye û jina zina guha guhê xwe bide mesela ştexaliyên yanî şehewanî filan ev jî zina guha ye welî Rebbil Alemîn her îmkanê zinayê xulq kirine yanî însan lazim e bizanbe û ev Xwedê Ala ji bo îmtihanê ev îmkan jê re xulq kirine û kare vo îmkana îstîmal bike û zinayê bike lazim e xwe ji vo vede. Ne ku haşa jê re nivîsiye û ferz kiriye û ew mecbûr e wê bike û ev bike jî ne guneh e, mana wê ne ew e. Mesela mû çi bike, çi qenc çi xirab hemî li qedera me de nivîsiye. Qedera me de nivîsiye lê belê ne ku yanî nivîsiye lewma mo dike. Nimûne bike lewma Xwedê Teala nivîsiye. Lewma Xwedê Teala nivîsiye yanî ew ew ê be pîşiya ma. Ev jî welî yanî Xwedê nivîsiye nesîbê wî ji zinayê Xwedê jê re nivîsiye mana wê ev e ku yanî muhtemel e bi owakê çeşîtkê zinayê bike. Ew potansiyel, ew quwe û ew îmkan pê re hene. Mana wê ev e. El eynanî zînahuma en nazaru. Vêca Pêxemberê Xwedê şîrove dike, şerh dike, îzah dike, dibêje heçke çev in zîna wa lênêrîn e. Lênêrîna şehwet. Wel uzunanî heçke guh in zînahuma el îstima'u guhdan zîna wa guhdan e. Guhdana em dengê jinkik ecnebî welî vêca bi şehewanî biştexil li hevdira. Guhê xwe bidin hevûdu mana wê ev e, yanî zîna we ev e, Wel lîsanu zînahu el kelamu. Heçke iştexalandin e, yanî ezman e, zîna wê jî peyivandin e. Yanî tiştê şehewanî biştexilin, tiştê mustehcen ew jinikî bi hevdu re biştexilin. Wel yedu zînaha el batşu. Heçke dest e, zîna desta jî destlêdan e. Wel reculu zînaha wel riclu zînaha el xuta. Heçke ling e, zîna wê jî çoyîna bol cihê zinayê ve e. Wel qelbu yehwa we yetemenna, qelb dixwaze û temennî dike û arzû dike û yanî lava dike ku haşa zine bike li dilê dilê insana jî diçe wî wî tiştê. We yuseddiqu zalikel fercu ew yukezzibuhu vêca haşa em bijî sitara insanî, sitara mêra ya jina va tesdîq dike yan tekzîb dike. Yanî ew vayîna va tiştê vayên he tîne cih yan jî nayîne cihê. Lê belê ev hemî ev hemî muqedîmê yanî pêşaniyê pêşaniyê zinayê ne. Vêca divê mû xweş wa jî vede heta mû xweş yanî zina heqîqî ku haşa çayîn cem hevodina çayîn cem hevûdina jin û mêra yanî haşa mêr û mêra jin û jina yanî max mixabin hemî çeşîdê fahîşetiyê hene. Belê yanî zina mecazî he zina heqîqî he. Zina heqîqî zina ew zina yanî sitarê ye. Vêca êdî tehequq bikin vêca tam pey bînin. Mana wê ev e. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Em guhayê hedîsa 1625 ê, Ve an Ebî Seîdin el-Xudrîyî radiyallahu anhu anin-Nebîyî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin Xwedê jî razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye aleyhîsselatu vesselam, Îyyakum wel-culûse fit-turuqat, Êmanet, êmanet ser rêka rûnenine, ber rêya ve rûnenine, yanî ser cehda, ser em bijî gunda de ser bana, ser em bijî ber bêrûşka ew derê ku jin û jin tê re tên çin, jin û mêr tê re tên çin, derê we li rûne nine. Belê ser rêka rû. Qalû ya Resûlallah ma lena min mecalisina buddun. Ya Resûlê Xwedê, Xwedê em nikarî xwe ji tiştê hûrî vedê. Em ê her rûnî ser rêka, em ê derê welî însan tê re bên biçin, em ê em mecbûrî rûnî derê welî. Neteheddethu fîha, em ro de rûdin ley rûdinî, hevdiro diştexilî sohbetê dikî. Feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Feîza ebeytum îllel meclise, heke hûn illah em bîjin hûn bîjin em ê rûnî, hûn illah yanî mecbûr bî rûnî wê dê, mehtac bî rûnî wê dê, fe'atû't terîqe heqqehu, nexwe Heqê rêya bidinê, heqê rêya stoya hewa de hene, wî heqê rêya bidinê. Qalû we ma heqû terîqî ya Resûlullah? Vêca gotin ya Resûlê Xwedê heqê rêya çi dişte stoyê me de? Qale gaddul basarî we kefful eza we reddus selamî wel emru bil me'rûfî we nehyu anil munker. Pêxemberê Xwedê got, Gaddul basarî, çavgirtinaş heramî, tişta heram yanî ne babetê hewa be, ne. Caiz be hûn li binêrî, hûn çavê xwe ji wê neqînî. We kefûl eza, hûn eziyetê nedî ti kesê, ti kes ji hewe narehet nebe. We redû selamî, hûn silamê vedî, yekê ber hewe re ho silam da hewe, hûn silama we vedî. Wel emru bil me'rûfî wen nehyu anil munker, hûn emrê qenciyê bikî û men'a neqenciyê bikî. Hewe tiştik dît qencî, hûn yanî hûn teşwîqa wê bikî, hewe tiştik dît neqencî, hûn men'a wê bikî, nehêlî bê kirin. Heqê rêya stoyê hewe de ev e. Muttefequn eleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1626 ê. Ve an Ebî Telhete Zeyd ibnî Sehl radiyallahu anhu ji Ebû Telhe Sehlê kurê Zeydê kurê Sehl hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Kunna qu'ûden bil efniyetî neteheddesû fîha. Em li hewşka hewşika Malekê de rûniştibî. Hewşika xanîkê de rûniştibî. Hewş, hewşik welî berfireh. Fecaena, fecae Rasulullah. Me, me em diştexilyoyî. Em rûniştî me ji xwe re sohbet dikir. Neteheddesû, me ji xwe re sohbet dikir. Em bi hevdu re dipeyivayî. Fecae Rasulullah. Pêxemberê Xwedê hat. Feqale aley, feqame aleyna. Fecae feqame aleyna. Ser serê me sekinî. Em welî rûniştî ew ser serê me sekinî. Feqale ma lekum welî mecalisi suudat. Çira hûn va derê hûrê rûdinî? Îjtenîbû mecalîse es-suudat. Va derkin hûrê hewale, yanî derên di jî bixweyîne, rê jî bixweyîne, însan jê bixweyîn, derê hûrê rûnenine. Fequlna, Înnema qe'edna li xeyrî ma be'sin. Ya Resûlê Xwedê, em rûniştî bê zarar, rûniştina me bê zarar e, zarara me nade ti kesê. Qe'edna netezakeru, em rûdinî ji hevdu re sohbetê dikî. Qale, Îmma la, heke hûn mutleqa rûnî, hûn rûnî derê hûlî hev rûnî, fe'eddû heqqeha, nexwe heqê wê pey bînine, çi dişte heqê wê, Gaddul basar we reddus selam we husnul kelam, lênenêrîna heramî, çevê xwe ji heramî bineqînê, hûn heramî nenêrin, nenêrî, we reddus selam, silamê vedî, wextê silam hina silam daye hewe silamê vedî, we husnul kelam, Ştexaliyê spehî bipeyî bipeyivî. Tamam sohbetê hevdu re bikin belê tiştê spehî bipeyivin, tiştê tiştê sehî spehî biştexilin. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1627 ê. Ve an Cerîrin radiyallahu anhu qal, ji Cerîr hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Seeltu Rasûlallahi an nazaril fec'etî Feqal, Min ji Pêxemberê Xwedê pirsî, ew lênêrîna welî bê hemdê mo. Welî hemû çevê mo, em jî jinkik ecnebî ber mo re bûrî, wan mo ber re bûrî, çevê mo lê ket. Ew ew nezera ne bi qesdî, ne bi îradî, hem welî fuc'î, anî, çevê mo, nezera mo lê ket, yanî mo lênêrî. Feqale, Isrif besereke. Pêxemberê Xwedê got, Temam, wextê te lîn, te dît, çevê xwe jê vegerîne. Te dît ew ne bi hemdê te bî, ew anî çêbî, lê belê wey di çevê xwe, yanî çevê xwe nêxe çavê wê dor, efendim beden, yanî welî lî nenêre, bi domî lî nenêre, nedomîne nezara xwe, çevê xwe jê vegerîne. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1628 ê. Ve an Ummî Selemete radiyallahu anha, ji Ummu Seleme dayika mu'min a, jina Pêxemberê Xwedê Ummu Seleme hatiye neqilkirin, qalet got, Kuntu inde Rasûlîllahî ve indehu Meymûnetu, Ez li nik Pêxemberê Xwedê bîm, jina Pêxemberê Xwedê ya melîme û Meymûne jî jinik ya diya Pêxemberê Xwedê ew jî li nik Pêxemberê Xwedê bî, feeqbele Îbnu Ummî Mektûm, Îbnu Ummî Mektûm hat wê dê, yanî cem me ve hat, hat Yê behto cem pêxemberê Xwedê Îbn Umm Mektûm zatik e'ma bî yanî çavê wî kûr bî, çavê wî nadîtan her du çavan. Ve zalike ba'de en umirna bil hicab ev kengê bî wextê ku emrê tesetturê nazil bî. Xwedê Teala gotî yanî xwe binixumînin ey jinên misilmana xwe binixwînin, binixumînin û kevin bin sitarê de Wenî emrê sitarê û emrê tesetturê hat bî, piştî emrê tesetturê bî. Feqale Nebîyû sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê xwe got me, Îhtecîba minhu, herin oda xwe bo. Yanî herin oda xwe bo bila yanî herin oda xwe bo. Fequlna ya Resûlullah, got me got ya Resûlê Xwedê, Eleyse huwe e'ma la yubsiruna, got me got ya Resûlê Xwedê ew zatik e'ma ye, yanî kûr e û me nabîne, ma ne zewelye, we la ye'rîfuna, me nas jî nake. Feqale Nebîyû, Pêxemberê Xwedê got, Efe efe um emyeya emyawanî entuma, ma qey hûn wî nabînî, şex ew hewe nabînî, ma qey hûn jî wî nabînî. Entuma elestuma tubsiranîhî, ma qey hûn jî kûr î, ma qey hûn jî wî nabînî. Ew hewe nabîne, ma qey hûn jî wî nabînî, nexwe derkevin. Herin oda xwe. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, Ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hedîsun hesenun sehîh, gote hedîsik hesen e û sehîh e. Hedîsik dî jî em bixwînî, dibêje, We an Ebî Seîdin Ebî Seîdin radiyallahu anhu, ji Ebû Seîd hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yanzurur-raculu îlâ ewretir-raculî, bila zelam jî li ewretê zelamî nenêre. Ewret çi ye? Neqeba nofkê û ehnîşka. Neqeba nofbeyna nofkê û ehnîşka da bila mêr jî li hevdi nenêrine. Welel mar yanî tazî. Welel mar'atu îlâ ewretil mar'atî, bila jin jî li ewreta jina nenêre. Yanî jin jî ewreta jina nenêre, ew jî nofke heta ehnîşkê ji bo yanî jina. Yanî heger fitne başqa ew ê sebeb tune bin. Jin jî bila li ewretê hev nenêrin. Wela yufdî raculu îla raculî fî thewbin wahîdin, bila ti zelam bi zelamê din re nov yek cihkê de li bin yek nivînê de ranezî. Bila yek nov yek nivînê de xwe dirêj neke. Yanî malûm e cilê şêvê werdigirine cono bi em bijî diminin kevş. Yanî cil ew cilê wa ser wa muhtemel e biçe. Bila mêr mêr mêra re nov yek cêhnivînê de ranezî. Wela yufdîl mer'atu îlel mer'ati fi thewbîl wahidî Bila jinik jî bi jinik di re nov yek cêhnivînê de ranezî. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine heta dersê kiyama ya de bimîne xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.